Piştî yekem dîbeyta her du berbijarên serokatiya Amerîka ya Demokrat Hillary Clinton û yê Komarî Donald Trump, rapirsiyan diyar kir ku du sêka beşdarbûyên rapirsiyê bawer dikin bersiv û nexşên Clinton baştir bûn. Pirsên aborî yên siyasî û parastinê û ji wana şerê dijî komela terorîsta DAIŞ'ê mijarên sereke bûn ku xanim Clinton bawer dikit serkeftin bi ser DAIŞ'ê wê bi riya piştevaniya Kurd û Ereb û xurtkirina hêrişên asmanî bit. I have put forth a plan to defeat ISIS. Min çar rê hene serketinê bi ser DAIŞ bînim û ji wana divêt em karî digel kompanyayên teknolojî bikeyn da rê li DAIŞ'ê bigirîn heta êdî înternetê bikar neyînît û zêdekirina êrişên asmanî û piştevanîkirina hevkarên me yên Kurd û Ereb bikeyn. Donald Trump yê Komarî çi nexşa bo şerê dijî terorê aşkira nekirin lê bi tenê Serok Obama û Hillary Clinton xetabar kirin û peydakirina DAIŞ'ê bi vekêşana hêzên Amerîka ji Iraqê ve girê da. President Obama. Serok Obama û Wezîra Derve Clinton valahî li Iraqê peyda kirin piştî vekişîna hêzên Amerîkî û ev vê yekê DAIŞ peyda kir. DAIŞ çê nedibû eger jimareke leşkeran li Iraqê mabana. Rexneyên Donald Trump bo siyaseta Demokratan li demê heşt salên borî bersiveke xurt ji layê cêgirê Serokê Amerîka ve hebû. This is a guy who said. Ev e kesek e, ew ê dibêjî tu dixwaz bibîte serok. Dibêjî dakeftina bazarê xanî û aqaran bo wî kardaneka baş a bûy. Ev e çi dibêjît? Min kar digel her serokan kiriye û ji wan a, demokrat yan komarî bûn. Hemiya wekî emrîkî kar dikirin. Hizir bikin, kesek bêjît min qazanc ji nexweşên xelkî wergirtiye. Ev e ye, ew ê dixwazît bibîte serokê Emrîka. Serokê Civata Nûnerên Amerîka yê Komarê Paul Ryan bo demekî dirêj dûdil bû li ser berbijarbûna Donald Trump û çendîn caran rexne li ser daxuyaniyên Trump dijî misilmanan girt lê piştî dibeyta digel Clinton pesna Trump da. Ez bawer im ev debête li astê hêviyên xelkî bûn. Bi baweriya min Hillary Clinton bi revaniyeke baş ji rewşa niha dikir. Di heman demê de bersivên Trump bê nimûne bûn û asteka zor baş hebû. Dîbeyta bû demê 90 deqîqa ewa li ser 13 torên mîdyayê hatiye belavkirin, pitir ji her dîbeyteka dî ya serokatiya Amerîka pitir temaşevane hebûn. 84 milyon kesan li seranserî welatî temaşa kirin lê pê naçit bandor li ser raya xelkê serbixwe hebit. Ev e her tiştekê kevn e. Ez bi hêviya tiştekê nû bûm. Ewa her êrîş ser êk û dû dikirin. Erê tenê me ev e heye di vî welatî de? Ez bawer dikim me pêdivî bi guhertina siyasî heye. Lê ji ber ku ez bi xwe komarî me, ez dengê xwe nadim demokratan. Hillary Clinton û Donald Trump wê careka dî li nehî meha bêt li dîbeyteka dî rêpirî yektir bibin û li heftiya bêt her du berbijarên postê cêgirê Serokê Amerîka yê Demokrat Tim Kaine û yê Komarî Mike Pence wê mihvandarî dîbeytekê bibin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.